ئینسیاتیفا یەکیتیا دەموکراتیک لە ئامەدێ کۆنفرانسا کوردên باکوور یەکیتیا خۆیان نەتەوەیی نیقاش دکن li Dardixê. Konferans li eywana konferansan a Elî Emirî ya şaredariya bajarê mezin ya Amedê têldarxistin. Rêber Abdullah Öcalan ji bo konferansê jî peyamek şand. Peyama Abdullah Öcalan ji bo konferansê wiha ye. Beşdarên hêja domanherînê ya li gorî rastiya serdemê ye. Gelê Kurd ji ber polîtîkayên înkar, tunekirin û zexteyên salên dirêj didomin. Meseleya esasî ya niha li pêşiya me disekine ev e. Dê civaka Kurd çawa bigihêja asta civakeke hemdem. Kurd bi dîrok, ziman, çand û teşeya civakî rastiyek e. Dema diqadên siyaset, aborî, tenduristî û çandî de karî îradeya xwe raber kir, wê demê dikare vê rastiya xwe bidomîne. Ev jî tenê bi sazîbûnekî xurt a siyasî û civakî pêkane. Her wiha Rêber Apo got, civakeke demokratîk pêwîstiya xwe bi avakirineke zanetî heye. Ev avakirin ne bi tundiyê ne jî bi zextê dikare çê bibe. Birêxistiniyekî civakî ya piralî ya li ser bingeha siyaseta demokratîk û hiqûqî pêkane. Bingeha vê pêvajoyê jî ji nû venirxandina civakbûn, aborî, çand, ziman û dîrokê ya li gorî van esasên demokratîk e. Demokrasî tenê dikare li cihekî zor û zextî lê tuneye bijî. Lewra jî Kurd mecbûrin ku avdaniya xwe ya nû ne tenê li dijî derve di heman demê de di têkiliyên navxweyî de jî van rêgezên demokratîk esas bigirin. Hewceya em di têkiliyên bi netewdewletan çareseriya demokratîk û mûzakereyê biparêzin. Riyayekîtiya demokratîk ji mûzakereya demokratîk derbas dibe. Rêber Apo diyar kir ku ev yek ji pirsgirêka bingehîn a gelê Kurd pirsgirêka yekîtiyê yew wiha anî ziman. Lewma yekîtiya demokratîk mecbûriyeteke dîrokî ye. Ji bo aqil û îradeya hevpar derkeve holê, civandina Kongreya Yekîtiya Demokratîka berfireh peywireke lezgîn e. Kurd li welatên lê dijîn biriya mûzakereyeke demokratîk li çareseriyê digerin û divê di pirsgirêkên navxweyî de jî heman rêbazê bikar bînin. Avakirina atmosfêreke civakî ya ku pevçûnên navxweyî li pey xwe hişt û xwe dispêre rêzgirtina li hemberî hev a aliyan pêkane. Riyavê jî ew ku di her qadên jiyanê de rêgezên demokratîk esas werin girtin. Di serî de avadaniyên siyasî ji bo feraset gav bi gav di nava civakê de belav bibe peywira herî giring a serdema pêşiya me ye. Dawiya peyama xwe de Rêber Apo got, serdema pêşiya me ji hêla gelê Kurd ve serdemên jinûva avakirinê ye. Bingeha vê avakirinê jî de yekîtiya demokratîk, siyaseta demokratîk, mûzakereya demokratîk be. Her gava li ser vê bingehê tê avêtin dê pêşeroja me ya hevpar ava bike.